Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja. Ez Roza Metîna her rojê sêşemê li pêşberî we me li gor saeta Kurdistanê saet 5 li gor saeta Ewropayê jî saet 3 pêşberî we me. Di vê bernameya xwe de jî ez ê balê bikişînim ser cejna gaxan. Di rojnameya xwebûnê de Rohat Bulut li ser vê rojê nivîsek nivîsandiye. Ez ê vê nivîsê were parve bikim û di vê nivîsê de jî balê bikişînim ser cejna gaxan sersala nû û kosegerî. Ji xwe di bernameya hefteya dinê jî mibalkişandibû ser çîrok û helbestên nivîskar û helbestkarên ku di zindanê de nivîsandiye. Niha jî ez ê bi were nivîsa Rohat Bulut a di rojnameya xwebûnê de hatî parvekirin ez ê were parve bikim. Gaxan ku weke destpêka sersalê tê qebûlkirin her sal di navbera 21 Kanûnê û 13 Çileyê de ji aliyê gelê Kurd ve bi kêf û şahî tê pîrozkirin. Nirxên çandî kodên jiyana neteweyên pêkdînin. Nirxên çandî kodên jiyana neteweyekê pêkdînin. Di vî warî de hêmanên herî girîng ev in. Ew ziman, dîrok, erdnîgarî, kevneşopî, edet, bawerî û ji ber vê yekê rehên etnîkî yên tevahiyê ne. Ev nirxên ku her milletek di dîroka xwe de xwedî pîrozbahî, cejn, şahî û rûtelên din ên ku di jiyana civakî de têne xuyakirin hene. Bi taybetî jî nirxên çandî yên ku Kurdên Elewî hewl didin bi hûrgulî zindî bihêlin. Ev mijar hêjayê vekolîn û lêkolînê ne. Elewîtî û bi taybetî ji baweriya bi rêya raahaqî, rêya rast, rêxistineke civakî ya arîyeniyê ku ji serdema neolotîkê ve tê. Ji aliyê civaka çandiniyê ve hatiye afirandin û li ser bingeha mirov xwezayê hatiye pêşxistin. Bi vê münasebetê Kurdên Elewî hemû cejnên xwe yên olî bi zimanê xwe yê zikmakî di çerxa xwezayê xweza xwe afirandin de pêşxistin. Yek ji van cejnan jî gaxan e. Belê her çiqars îro piraniya van cejn û rojên taybet ji bîr bûbin jî Xizir û Newroz ji yên ku hêjî dijînin. Wekî din jî nirxên çandî yên ku ji civaka bi çandiniyê re mijûl e û heta îro pîroziya xweparastî ye gaxan û heftêmal in. Di vir de em ê hewl bidin ku derbarê gaxan de hin agahiyên Kurd bidin. Girîngiya 21 Kanûnê. Gaxan 21 Kanûnê de dest pê dike. Şeva ku 21 Kanûnê bi 22 Kanûnê ve girê dide, şeva herî dirêj a salê ye. Di haman demê de ji vê şevê re şeva yelda û şevçile jî tê gotin. Bi taybetî şeva yeldayê jî cejna herî kevnar a Kurdan e û xwedî cihekî girîng e ku wekî şevçile, şeva mihr an jî mihra, şeva rojvegerê, şeva ronahiyê, şeva zayîna tav û ronahiyê, şeva mîtrayê jî tê zanîn. Ev şev destpêka sala nû ye. Bi vê şevê re salek bi dawî dibe û saleke nû dest pê dike. Belê ev cejna kevneşopî ya gaxan bi navên cuda jî tê zanîn. Bi navê aşma gaxan, meha gaxan, kal gaxan jî tê naskirin.
Di baweriya rêya rea heqiyê de ku xeleka dawîn a çanda ariyen ku li Mezopotamyaya jorîn pêş ketiyê de hê jî gelek nirxên kevnar ên di vê cejnê de bi hev vegirêdayîne. Nîşana wê yekê ku dîroka gelê Kurd çiqasî kûr e. Ev bawerî ye nirxên etnîkî yên wiha rêya heqê hêmanên herî bingehînin ku baweriyê ji ol û baweriyên din cuda dikin. Koka peyva gaxan. Li gorî etîmolojiya gelêrî, peyv xwediyê gelek wate û pênaseyan e. Koka van hemû pênaseyan ga ye. Gaxan tê wateya stûyê ga. Di baweriyên kevnar ê Mezopotamya de dinya li ser stûyê ga ye. Di 21 kanûnê de ga dilerize û dinya ji dariyê derbasî ronahiyê dibe. Ev jî tevgereke demsalî ye. Ga dîsa di dîroka kevnar de yek ji girîngtirîn remza ezmanan e. Koka peyva gaxan ango ga bi maneya boxe, ga ye û paşkira wê xan lêkereke ku rengdêrekê dide navdêrê. Gayê ku tê texmînkirin bi qansî 4500 sal berê hatiye kedîkirin, di cotkariyê de risteke sereke lîstiye. Ji ber vê yekê cejna gaxan wekî rêzgirtineke ji bo ga ku di dawiya demsala rakirina hilberîn û bermahiyan de ku zivistan tê û diçe bêhmedanê. Li Mezopotamyê girîngiya ga. Ga di baweriya Elewîyên Dêrsimê rêya heqê de ji bo cotkariyê sewalekî gelekî girîng û bi nirx e. Bi taybetî dema ku bihar tê, bal û eleqeyeke mezin dibîne. Bi duayan tê xemilandin û têrkirin. Li Mezopotamyaya jorîn yekem xebatên çandiniyê yên ku li Zagrosan hatin kirin bi ga bûn. Bi vê münasebetê Sümeriyên ku li Mezopotamyaya jêrîn li kendava Farsê bi cih bûne, ji vê civaka çandiniyê ya li Zagrosan re dibêjin ar, arî, ariya. Ji xeynî remza ga ji demên kevnar de ga yek ji sewalên herî bi qîmet ê civaka çandiniyê ye. Di navbera cotkar û berhema zeviya wî de yekane nambênkar e. Mînak di baweriya zerdeştî de pir pîroz e. Zerdeş ew cotkar bi qenciyê re wekhev dibîne. Li gora wî qencî xezîneya herî bi qîmet a cotkaran e. Ew diyar dike ku oldariya rastîn tê wateya hilberandinê. Yekane navgîna hilberînê ya wê demê ew berhema ku ji zeviya bi ga dihat çandin û hilberîn bû ku bi saya ga pêk dihat. Rîtüelên gaxan ên civakî. Di heman demê de gaxan ku ji bo mîtra yanî xwedayê ronahiyê wekî cejnekê jî tê dîtin. Di hefteya dawiya meha kanûnê 21 kanûnê de 3 rojan rojî tê girtin. Ji bo vê rojiyê jî dibêjin rojî gaxan. Ev rojî êvara sêşemê dest pê dike. Êvara îniyê bi dawî dibe. Di vê şevê de civat li malan bi pêşengiya rêber pîr an jî derwêşan tên girêdan. Ji bo şikandina rojiyê wek ku li misilmanan tê gotin fitar naye gotin. Lê peyva rojî vekirin tê bikaranîn. Ji ber ku di baweriya Elewiyan de rojîgirtin ne bi tenê birçîbûna rojane ye. Ev tê wê wateyê ku mirov ji hemû faktorên derve bi awayekî tevahî paqij dibe. Ev tê wateya mirina beriya mirinê. Têgeha ku herî baş vê rewşê ve dibêje dev vekirin e. Bi awayekî tê wateya vejîna kes a beriya mirinê. Beriya mirinê mirin wateya wê ew e ku laşê qirêj bûye ku ruhê xwedayî tê de dijî. Her kêlî tê terbiyekirin û ji nû ve azad dibe. Ji aliyê felsefî ve ev nêzîkatiya teorîk yek ji pergalên bingehîn ên baweriyê ye. Wateya çil rojî. Rojên gaxan ku li hin cihan di rojên cuda de tên pîrozkirin bi giştî çil rojin. Hejmara çil ku di baweriya Elewîtî rêya heq de
bi pêvajoyên ritüelên cuda hatiye pîrozkirin, ger hûn bala xwe bidinê li vir jî derdikeve pêş. Ji ber ku bi destpêka gaxan derbûyî derwêş, ew çel rojgiraniya ceribandinê dest pê dikin. Ev azmûn bi Xizir diqede. Di merasîma gaxan, Xizir û heftê malê de derwêş bi tembûra xwe kilamên heqiyê, distirên û navên ocaxên pîroz bi taybetî Xizirê dînin ziman. Ji vê re jî dibên weng heqdayene deng da heq, bang li heq kir, gazî heq kir. Li Dêrsimê pîrozbahî. Di çarçoveya vê baweriyê de civaka Elewiya Dêrsimê ku li xaqa Hardê dewrêj dijîn, hemû cejn û serdanên xwe yên di nava çerxa demsalan de bi xwezayê vegirê didin. Gaxan yek ji wan e. Taybetmendiya herî girîng a gaxan parvekirina di nava civakek komînal de ye. Baweriyeke wiha ye ku bi cîran, derdor, xweza, dar û agir re rizq û dewlemendiyê parve dike. Di meha gaxanê de zarok serê sibê zû şiyar dibin. Kincê xwe yên herî xweşik li xwe dikin û diçin diyariyan berhev dikin. Diçin ber deriyê her malekê û bi gotina rojbûna we pîroz be silavê didin wan û diyariyên xwe jî distînin. Lîstika xaliq û fadik. Di gaxanê de ciwan tên cemhev û lîstikan dilîzin. Ji van lîstikan a herî girîng jî lîstikên xaliq û fadik, ango kalo û fadik ne. Ku bi navên cuda hatine lîstin. Ev lîstikin ku tê de peyamên cihêreng ji hêla zilamên ku rola mêr û jina pîr digirin ve têne dayîn. Di vê lîstika navîn de kalo sala kem temsîl dike. Ciwan derî bi derî diçin û ji deriyên ku lê dixin xwarin, cil û berk û diyariyên cur be cur berhev dikin. Ev diyarî piranî berhemên çandiniyê ne. Ard, rûn, fêkî, güz, beîv, mewîj, bastêq û her wekî din. Dema ku tê hezirkirin ku bi taybetî malbatên feqîr di rojên zivistanê de dê di malbatên wan de erzaq biqede. Xwarinên berhevkirî li malbatên feqîr ên gund tê belavkirin. Li vir jî hevgirtina bi malbatên feqîr ên gund re derdikeve pêş ku bêyî bikeve rewşeke malbat bê bişikê. Bi rastî ev tevger sêwiranek ramanekî pir nazik û delal e. Ciwan ji berhemên ku ji malan berhev dikin xwarinên cuda, pesarê, zirfet, sîrîkodê amade dikin û dixwin. Dema van hemûyan dikin saz û stranan bi def û zirne govendê digerînin û kêliyên xweş diborînin. Her wiha jinok û genimê berhevkirî hedik çêdikîn û di nav kesên ku beşdarî şahiyê dibin de parve dikin. Herkes ji hev re dibêje gaxana te pîroz be. Gaxanê sima bimbarek bû. Bi gotina gaxan dê we bimbarek bûî. Ji hev re hêviyên xweş dixwazin. Ev hemû çalakiyên ku li gaxanê tên li darxistin divê weke çalakiyên civaka çandiniyê ya parvekirinê ya ku ji bo di ser salê de pir bûn û bereketê û xurtkirina hevgirtina civaka çandiyê were nirxandin. Sersala nû û kosegerî. Belê, ew cejna gaxan a ku di şeva 21 kanûnê de dest pê dike heta 13 çileyê didome. Yanî li gorî demsala Rûmîgelê Kurd sersala xwe pîroz dike. Demsala Rûmî jî wekî ya mîladî sal 365 roj e. Tenê cudahiya sereke ji ya mîladî ew e ku 13 roj li pey ya mîladî tê. Heke em vegerin ser mijarê, mirovahî ji nûjeniyê nûbûneke bihêvî gelekî hez dike û dixwaze. Ji nûbûnê bendewarî û hêvî jî zêde ye. Sal û salveger jî yek ji van nûjeniyên bi demê re pêk têne ku bi demê re xwe nûkirina xwezayê diqewime û mirov hêviyên xwe bi vê nûbûnê ve girê didin.
وکی هر گلی سری سالی ده چاندا کردان ده جی جهکی تایبت دگره. هر سال ده شوا 1340 ده کرد بشاهین جدا سری سالی پیروز دکن. لگوری وی لهر گند و باجاری به هیوی و داخوازن جی سالانو پیروزباهی پیکدن. ده چارجوه پیروزباهی سرسالی ده وکی ججنا گاغان کوسگری جی به همان ری و روی بازی پیکدن. کوسگری ری و رسمک جدیروکه و جواگا کرد ده سرسالی ده پیکدینه کو بنگه خواه جی سردم از دردشتیه دگره و حتی روژا ایرو بردوام کریه. گیم زیده چیروکو ها پیش دکوه. دو ظلام کو یک جوان خواه وک خواه دکه جن یک جی هر کوسه وک بوک و زاوام. کوسه لمالان دگرم مال جی گنم نان شکر و هر وکیدن تشتان وک دیاری و وک برکت آماله یا سالانو پیشکشی کوسه و کسین لگلوی دکن. وکی دگاغان ده ام دبینن ده کوسگریه ده جی همان ری و رس پیش دکوین. لگوری لیسته که جنا کوسه ده رواندن شرچه ده به و دورا آشتی پیکده و خل کوسه دگرن ناواخوه و خوارن و دیاریان پیشکشی کوسه دکن. و هر وها کوسه جی به همان شیوهی دیاریه پیشکش دکن. اف کونوشوپی هر چقدر دجواکا مدکیم بویه جی لیج آلیه ناوندین چاند و هنری ده برای شانویان پیکدیم. یا گرینگ اوه کو ام خودی لچاند هنر و کونوشوپی خواه ین رسن و دیروکی در بکبن. بلی گهدارین هجا اف آگاهی جی وکی چافکانی مج روشنامه خوابونه کرد به لیکولینا روحات بلود براستی جی کوسگری لگنده مجی هبو یعنی وقتا سرسالی مثلا یکی میر خود کرده و ساجنه که وکی کوسه و بوک و دگریان مال به مال دگریان ام بیجن باستیغ، گوز، بعیف، نوک و هر وکی دند داهف یعنی جزاروکاتی همه تیبیرام لگنده مجی او کوسگری و بوک هبو حتی ما پر کیف شجه دکرد تما کوزل ازلامه که خود کرده و ساجنه که و دگری و سام ام زاروک و ام پر دکنیان و سا کیف آمد هات گلی که کیف آمد جیرد هات انت دی گوتنه کنی جهید به وقتا تدی هنه یکونی پر ببعجه و بفت بیوی بویو کوسه و بوک جبر جاوات شو به یعنی افجی که ونشو بیه که ما کردایه و ده زاروکاتی خود از جبومه شاهد ویکی و وکی دنویسی ده جگوتی براستی جی تمام لید نیرن یعنی گله که ونشو بیه ما بوی رنگی جبر بتونه بونه و ده چه مخابن بله پشتیوه نویسا کموارا پار وکر از خوازم اف میوانداریا خالی شیخو بارا پار و بکم اوشی باوی که کردیسا دروجنامه خوابونه ده هاتیه وشاندن حسن حمکیل سرناوی حسن حمکیل هاتی پار وکرن میوانداریا خالی شیخو جاره که مرووک دچه سردانا مالا خوشکا خواه زاروکین خوشکی ده در دورا شیخو ده جوین و کیف خوشی خواه بهاتنا خالی خوش شیخو تینن زمان شیخو ده ساله چوی مالا خوشکا خواه و دماوی تیگلیا گرم دبینه هنگی ببر خود دکوه جبوب لبر روی خو بده شیخو و هاش خوشکا خواه ده بیشه بتربابا ویده بریا از بگهن تاغا و عربوکه که فیکی لور راوستیابو من گوت هینا مالا وان دوره از پاشش تاغا وان فیکی جزاروکن خوشکا خوره بینم لیده ما گهام تاغا و تنه بقالک هبو او جی فیکین وی قد ندهاتن خوارن
Ez poşman bûm min ji wê ereboka derveyî taxa we fêkî nekirê. Wellehî ser sêveke wî wek betêxekî bû. Zer dikirin. Sêvên wî yê sor jî eyn wekî yê sîpanê xelatê bûn. Wiha xweş xuya dikirin. Xwişka wî ji lî ber dilê wî da û got: Na birayê min, ma çi hewce dike? Şêxo gotina xwişka xwe birî û got: Çawa hewce nake xwişka min, bila zarok bixwin. Xwişka wî dîsa got: Na birayê min, hatina te bes e. Şêxo dîsa got: Bi Qur'ana te xwendiye wê bixwin bila bixwin xwişka min. Şêxo ji gotina xwe venegeriye heta ku zarokê xwişka wî gotin: Xalo, maka, te naniye ku em bixwin? Belê. Niha jî dixwazim minek tiştanok mamik tiştanok mamik jî were parve bikim. Tiştek min heye hanîka manîka ferşê berdevê kanîka ew çi ye? Belê ev jî bersiva wê qeşe yanî qeşe cemet. Belê mamika dinê jî havînê bikince zivistanê taziye dibêje ew çi ye? Belê bersiva vê mamikê jî vê tiştanokê jî darim. Belê guhdarên hêja di vê bernameyê de jî me hinekî balkişan ser hem cejna gaxan di heman demê de jî sersalan û kosegerî. Her wiha dîsa hinek mamik û wekî em ji vê avê çîrok pêkenok mêvandariya xalê Şêxo Kurtasê û jî were parve kirin. Dixwazim niha çend helbesta jî bixwînim û em bi helbestê bernameya xwe jî bidawî bikin. Ger ku zindan çavên te bin, dildara girtîmayînê ez im. Qeyd û zincîr lêvên te bin, sor şeraba derbihiştê ez im. Bêrîkirin wekî bêhna xwêdana ku ji ser mijang diherike ser xala gerdenê ye. Dema ku min ji xala li ser gerdena te maç kir, bizanibe min bêriya te kiriye. Ji pekandina pêtên qudûm şikestî bû giyan, di kefa destê min de ciciviya janeka xilmaş, qêrîn ji dil awirên te ji pûka zivistanê û di neqeba kizîniyeke ding û tarî de min pişta xwe sipard, niqirîskên azirî û bi qurtek niqirîskên azirî serxweş diket heyv. Belê guhdarên hêja em îro jî hatin dewiya bernameya xwe. Ji bernameya dergeha wêjeyê jî dema ku ji mer hat veqetandin ya îro jî bi vê rengî bû. Bimînin di xêr û xweşiyê de bê huner nemînin, bê helbest nemînin, bê çand nemînin, bimînin di xêr û xweşiyê de.